Gerra çarem ya Komîta Destûrê Sûriyê bi taybetî jî ya danûstandinên nivîsandin û Komîta Destûr bi giştî êdî bi dawî hat. Zêdetir alî dibêjin bê encam bûyne, bi tenê hazirî bûyne ji wî. Gerra pêncem zêdetir em ê li ser vê mijarê birawestîn ji aliyê siyasetmedaran ve ka çawa nerîna taybet li ser vê gerra çaremîn hebû. Bi giştî jî li ser Komîta Destûrê Sûriyê Berêz Mehmûd Birû siyasetmedar ji Osloyê wê digel me de be. Berêz Mehmûd ev demê baş. Yek, du, sê û çar tenê jimare bûyne yên gerra yanê danûstandinên Komîta Destûrê Sûriyê yan jî pêşveçûnek heye. Bi taybetî jî ez behsa gerra çaremîn bikim. Belê, silav û rêzekî germ ji bo te û temaşevan û guhdarên te, ji Nerwica sar ji bo germayiya pêşmergên roj, parêzerê xak û niştîman û hemû guhdara ku ew bi xwe jî vê meseleyê bi cidî dişopênin. Bi rastî ez dibînim gera yekê bi duwa bi siya bi çara wana hemû jî kê di bahweriya min de ji ber ku heta em bixwazin tiştekî rasteqîne li ser erdê bibînin Divê em hemû pêk ve pabend bin bi prensîpên aştiyê. Di eynî serdema ku guftûgo çêdibin û gera yekê û duwa û siya û çara çêdibin, şer berdewam e li sertanserî Sûrî, êrîş berdewam e. Her çendî li xwe mikur jî newênin lê bi deha însan têne kuştin, têne revandin, têne talankirin, karê terorîzmî li ser sertanserî xaka Sûrî heye. Wata encamê guftûgoyê wa jî kê wê ne cidî bin. Ji ber çi? Ji ber ku îro em bêjin rejîma Sûriyê û opozîsyon û ew xelkên sivîl jî ji komelgeha sivîl wan e. Yanî hemû jî kê her yekî tûrikê we dagirtiye ji tiştê teybetmend bi wa re û behwermend bi wa. Ji aliyê rejîmê ve tu carî heta îro behwermendî bi guherantina destûrê neaniye. Ew timî jî xwe pabend dibîne bi destûra 2012 ya ku bi taybetî di sala 1973 de ji bo hemwarkirina destûrê dibêje Divê serokkomar pêşniyaz bike û her wiha jî ke tiltek ji endamê parlemanê. Wate ev gengeşîhane hemû windakirina wext e bi nisbetî rejîma Sûriyê. Her carekê gengeşeyeke ne normal tênê nava gengeşeya diyalogê dihêlê ku ew diyalog biruxê yan jî demdirêjiyekê didê meselê hetanî xwe bigihênê hilbijartinên serokatiyê di bahweriya min de. Yanî ji bilî hikûmeta Sûriyê ku bi rastî ji wê mebest e, Dem ji bo wan bê dayîn heta dîsa hilbijartineke nû êdî bê rojevê dîsa ew desthilatê bigirine dest. Lê ez behsa aliyên taybetî jî bo nimûne ez behsa şanderê netewên hevgirtî gir pê dirsûm kim. Yani axiftina wî ya herî diyar ev e bûye gotiye me ji bo yekemîn car nava gera çaremîn de guh daye hevdu, guhdariya hevdu kiriye. Baş eger wisa be gerên derbas bûyî de çi hatiye kirin? Ya duwê jî dibêje me hazirî kirine ji bo gera pêncem. Bi rastî jî derbaskirina wextî ye ji aliyê yanî heta aliyên gerentîkar jî ve ji bo aştiya wî welatî û pêşeroja wî welatî. Delîlê delîlê ser berûvajiya wê geşbîniya ku Kêr Pederson helbet karekî wî ye wek karmendekî Dayikên Yekgirtî karê xwe dişopênê û herwiha geşbîniyê jî bêjê nav gera xwe ji bo xatirê yanî rûyê xwe jî spî bikin ji ber ku rola wa jî ne ew rola 100% wek ku tê xwestin bi nisbetî qurbaniyên ku li Sûriyê bi giştî çêdibê rola wa jî heta vê gavê bi wê rola cidî ranebûne wextê bixwazin bi wê rola cidî rabin wê zû zûtir bikin yanî wê kumşîna bişiyênina herêmê û çareseriyê wek dibê dirust yê rahûrîşî deynin. Lê di vê meselê de yanî ew bi xwe dît û ew bi xwe bû yê ku çû şanda hikûmetê bi zorê bi hwermendî bi wa çêkir cardî vegerênê dawiya gengeşeyên dawiyan vê vê gera niha ku çêdibê hemû a jê baz da beşekî jê kesê serbixwe jî dixwestin xwe vekêşin jê bazin wata ku rêkeftin tune ye ew geşbîniya mezin jî tê de tune ye bi rastî di bahweriya min de Bahweriya me de a takekezî ew e, heta ev gerên diyalogê ser bikevin divê berî her tiştî aştî li herêmê timamî çêbê, fîşek newêne teqandin. Yani Divê hemû yani Berêz Mehmûd hîn jî hosa dibînin madem danûstandinên komîteya destûr û nivîsandina destûr hosa bêserûberî derbas bin. Hîviyek heye destûrekê hîviyên gelên Sûriyê tê de bicî bibin hosa pêk were demekê nêzîk de yan jî bi tenê eve derbaskirina wextî ye bi giştî. Mixabin yanî em diyalogê li gel rejîmekê anha dikin, ew rejîma ku berî her kesî fîşek di singa miletê xwe de teqand, miletê xwe derbider kir, bi hezara kuştin, bi milyona koçber kirin, talan kirin, ji sih ji sedî ji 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 jêr û jorayiya Sûrî xak û samanê wê naruxand. Yanî ew behwereya me 100% pê nayê. Lê behweriya me bi çi tê wextê em vê gera ha û xwe dine ber diyalogê wan a? Belkî komelgeha dewletî karibê roj bi roj tiştine baştir bênê, qeweteke baştir bidê pişta miletê Sûriyê bi giştî. Naxwe heta vê gavê ew damûnerîtê ku diyalog li ser çêdibê û guftûgo li ser çêdibin heta niha rêz ji war nehatiye girtin. Nimûne, yanî di vê gera çara de ew danîbûn ku bingih û prensîpên niştimanî gengeşe bikin. Şanda rejîma Sûriyê çi tanî holê? Çîroka penabera anî holê, çîroka dayên ku li ser Sûriyê hatine pêkanîn yan jî hebûna Tirkiyê li Sûriyê, hebûna Amerîka li Sûriyê. Tiştekî derveyî babetê bi giştî armancek serekî jê mebesta min vîrê ew e berêz Mehmûd. Eger wisa berdewam biket ger re pêncem û eger wisa şeş û heft jî di rêkê de bin. Dê destûrekê sirûştî ji dayik bibe yan jî tiştekê wisa nîne. Ne yanî ne mustehîl e, ne mustehîl e bibêt siyasetê de tişkî mustehîl tune lê gelekî û ez bi xwe ne gelekî geşbîn im ku karibin bi rastî rêkeftinek cidî çêbikin û destûrekê deynin bi taybetî ji aliyê rejîmê ve. Ana çendî opozisyon bi xwe jî yanî heger îro em rabin li gel rejîmê lev bikin opozisyon bi xwe jî êma Em weke Kurd dozek me taybet heye, mafnameyê siruştî hene, dibê ku gengeşe li ser wan jî dûr û dirêj bibe. Wate bi çarçêweya giştî ez ne geşbînim 100% ku karibê ew destûr wê bi ser keve. Baweriya min de pêşniyar ku karibê dayikên yekgirtî, dewletên dinyayê, komelgeha navdewletî karibê spa xwe deynê ser vê rejîma hana û vê opozisyonê bi giştî jî ew bi xwe karibin destûreke wa deynê wê wext kêmtir bê. Sûrî niha derengiyê didê va diyaloga ji bo ku were hetanî bigihê serdema hilbijartinên serokatiyê di Yani mebesta te ew e, mebesta te ew wisa tê geştin. Ji navxwe Sûriyê pêkhateyên Sûrî destûrek neyê dan ji aliyê netewên hevgirtî û taybetî jî aliyên gerentîkar destûrek bê nivîsandin ji bo Sûriyê. Yani kêmtir wext. Baweriya min de ji dayikê yekgirtî û netewê yekgirtî FN cê werî danîn gera wê kurtebijtir dike yanî wiha dirêj nake ji ber ku ew di behweriyê de û ez jî di behweriyê de me û sêr bê miletê Sûrî ku îro rejîma Sûrî xwe ji hewhewbûna xwe naxê yanî her pabendî bi wa prensîpê xwe ye her hizbê hakima take hizba her take awa yanî her tiştî tênê holê ji bo xatirê vî tiştî beravêtî bike wa diyar dibe ana ana îro Ev gera ku dewa wî çi tişt danîne holê. Meselê siyasî danîn ji bîr dike ku ew bi xwe di qonaxek yasayî de ye, destûrî de ye, kêşeya siyasî tênê holê. Em hemû dizanin kêşeya siyasî ku hate holê, biryara Dayikên Yekgirtû yan jî Encûmena Ewlekariyê 2254 li erdê ye. Wê tiştek nebê alternatîf jê re, bedîlê wê tune ye di behweriya me timama de. Lê gelo ka hikmekî veguhêz çêbûye? Di xala çara de tê de diyar e û hemû a xwendiye. Xala çara dibêje hikmek veguhêz di qonaxa şeş meha de. Piştî wêna karûbar bi hevdû re bikin ew hikûmeta demkî hetanî qonaxa salek û nîvê yan jî 18 heyve. Di wir de berew hilbijartinên parlemanî û serok ew ê serokatî biçin. Evane hemû pabendî pê nabê li ser rûyê erdê gengeşeyeke derbaskirina weqte di behweriya min de. Lewma biryareke çarenûsî ji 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 encûmena ewlekariyê pêwist e ku bibe. Hind mijar ji aliyê Serokê Şanda Hikûmetê ve li Cinêfê hatine azirandin, ew jî parçekirina Sûriyê. Gotiye me plan yan jî planên parçekirinê me bi temamî red kirîne, behsa rakirina dorpêçan li ser Sûriyê kiriye û vegera penaberan. Ya yekê ez ser rawestim mebesta min parçekirina Sûriyê bû. Yani opozisyonê xwe behsa parçekirina Sûriyê û çi aliyan jî nekiriye. Çima Serokê Şandê vê axiftinê dibêje li Cinêfê? Serokê Şandê dema ku vê dibêje timî jî ne îro li Cinêfê dibêje, li Sûriyê jî li Şamê jî vê dibêje, timî jî dibêje Kurd cidaxwaz in û Kurda yek rojê ji roja mesela wa Kurd in ne ti kesî dî ne yanî û Kurda yek rojê ji roja cidaxwazî me nexwestiye tevlî ku mafê me yî siruştî ye li gor yasaya navdewletî em ne ku xwe jê dûr dikin em pê pabend in jî di prensîpê pêşerojê de. Lê em îro dibînin a guncawtir sîstemekî federal e, hikmekî piralî ye, plurîalîst e. Parlemanî ye, em xwe wê tê de bînin ji bo hemû Sûriye, em jî taybetmendiya me wek Kurdê Kurdistana Rojava beşê wek dibê ku di bin destê rejîma Sûriyê de mafê me û netewî û demokrasî û mirovatî û siyasî û ciyografî hemû parastî bê tê de. Lê ew timî vê dibêje, metirsiya wê ji wê ye wek ku çi dibû digot destê wî şîr şîr dişewitî pift kire dew. Ew nizanê çi bi serê wî tê, piv dikê dew yanî doza me dozek rewa ye, ew bêjê nebêjê em pabend in bê û miletê Kurd ev qas qurbaniyê hadane ji doza xwe venagerê. Bi kêmanî roja îro em sîstemekî federal dixwazin lê ji mafê me ye jî em heta cidaxwaziyê bixwazin. Bere kes ne wê me nexapêne. Ev maf Xwedê daye me û qanûna navdewletî daye me. Temam. Madem te îmaje pê kir ku Serokê Şanda Hikûmeta Sûriyê mebesta yê Kurd tinî ne mebesta parçekirinê ku Kurd jî bi taybetî jî yanê wan bi xwe îmaje pê kirî ew gel parçebûnê nîne bi tenê mafê wan yê berdest be nava Sûriyeke hevgirtî de. Ez behsa danûstandinên Kurdî Kurdî bikim vî demê de qonaxeke baş derbas kirê lê ketîne dûriyanekê de niha du reyên cuda taybetî tên behskirin. Hindek dibêjin pirsgirêk û alozî hene hatine rawestandin. Alê din jî taybetî jî hene kes dibêje çi pirsgirêk nînin dê demekê nêzîk de danûstandin berdewam bikin. Nerîna hewe dîtina hewe li ser danûstandinên Kurdî Kurdî di vî demî de taybet çi ye? Nerîna me em wek Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî em nerîna me diyar e ji roja yekê heta vê deqê û heta pêşerojê. Em yekbûna mala Kurd dixwazin ew ê ku ji bo yekbûna mala Kurd û netewa Kurd û û mafê miletê Kurd li Kurdistana Rojava. Em li gel wê danûstandinê me berdewam in. Lê dema ku rabin ê beramberî me tenê behwermendiyê ne bi Kurda bênin, ne bi Kurdistanê bênin, ne bi netewa Kurd bênin, ne bi tevgera me siyasî bênin, ne bi vî kar û xebata dîplomasî ku em bên me dikê timî mohra wa destê wa de bê, mohra xwe li aniya me din bê ûn xayîn in, ûn emîlê Erdogan in. Di behweriya min de gerek ê me jî helwesta me beramberî vê derkevê. Em nabê mê dinyayê xira kin lê helwesta me derkevê, em xwedî prensîpekî paqij in, em mesûliyeta miletê Kurd dihilênin, her yekî ku va qonaxê diyalogê digihênê riyê girtî ewane ne ku yek diyalogê naxwazin, ewane ne û bi taybetî îro em bêjin TEVDEMê yan jî PYDê em bi nav bikin yan jî ev serkirdeyê wa ku her yekî helwestekî didê ku li newalekê ye û doza miletê Kurd li newaleke dî ye qey ji xwe re nafikirin çi dibêjin, qey ji xwe re nafikirin hema Li vir çi çê dibê berê me dine Erdogan. Hema dinya ana li behsa Efxanistan bikin wê behsa Erdogan bikin. Temam mewqifê me û helwesta me ji Erdogan diyar e, ji hikûmeta Tirkî diyar e, herêmê me dagîrkirî hene, kes ji me vana nabêjê. Lê gelo ê me ji bo çarenûsa miletê Kurd ji bo çi ûn li gel me nabine yek? Her yekî ji we helwestekê didê. Bi helwesta heta birêz Mezlûm Kobanî jî di vê dawiyê de ez ê ji karê leşkerî biqerim herim siyasî. Wata gengeşen hene ku bandora Qendîlê yekema sedsala li vê dê de Qendîl neraziye ev diyalog bi ser kevê. Heta Qendîl heye ev diyalog bi ser nakevê. Em nabê çima xwe ji wa qut jî nakin. Hijwa dikin ber hijwa bikin bes ber wek Kurdê Rojava bifikirin. Bere îde xwedan biryareke siyasî çarenûsî bin. Zanîn ka dê çarenivîs çi be ew demê Kurd tê tê behskirin demekê Kurd de danûstandin dest bikin an jî pirsgirêk û alozî dê hebin berêz Mehmûd Biro siyasetvan ji Osloyê hîn gel me dabûn pirêya Skypeê zor spas bû. Spas ji bo jî.